شاگردên hêja îro mêwaneyeka din bin ji pirtûka refê pênca ya zanyarî beşa duyem waneya yekemê bin îro waneya me li ser pergala helandinê ye. Wek em zanin sala borî dema me bir me di pergala bir me pergala tevgerê me bir û me pergala ya bihindanê ji me bir niha me pergalê xwe me berdewam bikin di refê pênca de îro waneya me li ser pergala helandinê ye. Berê em derbasî waneya xwe bibin ka ez ji we re pirs bikim. Gelo şagirdên hêja dema ku hûn xwarinek pariyek xwarin dixwin hûn hezir dikin ev xwarina ku em dixwin û dicûn bi kur ve diçe yan em jê tîmar em jê enerjî digirin yan nagirin. Ev tîmar rasterast dibe enerjî ji me re bê ku tu guhertin pê re çêbe yan na kanê bi hev re nas kin. Şagirdên hêja dema pariyek xwarin dixwin ew xwarina ew tîmara ku tê standin rasterast nayê helandin. Rasterast nabe enerjî. Diriya bûyerekî de tê guhertin yan dibe enerjî ji me re. Ew bûyera helandinê û mehtinê ye. Diriya vê bûyera helandinê û mehtinê enerjî de laşê me. Ka bi hev re nas kin pergala helandinê çi ye? Pergala helandinê ji kombûna hin lebatan tê. Ev lebat bi alîkariya van lebatan ew gepa xwarinê dibe enerjî û laşê me de digere. Ka em bi hev re nas kin lebatên pergala helandinê çi ne? Lebatên pergala helandinê. Lebatên pergala helandinê ji heft lebatan pêk tê. Em ê bi hev re binivîsin û niha di ji we re şîrove bikin. Şeş. Lebata me yekemîn çi ye? Deb. Ya duyemîn daqurtek. Ya sêyemîn boriya xwarinê. Ya çara gede. Ya pênca roviya zirav. Ya şeşa roviya stûr û ya dawî anûs. Niha di ji we re şîlove bikim ser laşê me zindî. Şagirdên hêja ev laşê me zindî ye. Em ê ha nas kin pergala helandinê çawa ev tîmara em dixwin yan ev gepa xwarinê ku em dixwin diriya laşê me de çawa derbas dibe û çawa dibe enerjî di laşê me de belav dibe. Şagirdên hêja me got lebata me yekemîn çi ye dev. Bala xwe binê ev devê mirov e. Tamam. Di nava dev de çi heye? Gelon zanin çi heye? Di nava dev diran û ziman heye. Diran çi karê ye? Vê gepa xwarinê parçe parçe dike û bi alîkariya ziman tê tevdan. Yanî dibe viyalî bi alîkariya ziman. û bi alîkariya gilêzê ev gepa me xwarinê şil dike û amade dibe dişîne şi re dişîne ji daqurtekê re. Daqurtek li vê derê karê daqurtekê çi ye? Ew xwarina ku ji dev jê re tê dişîne ji bo çi ye? Ji bo loleya xwarinê yan ji bo boriya xwarinê. Bala xwe binê boriya xwarinê vaye. Ava wiha qehwerengî ye. Tamam? Ava şîn boriya bihindanê ye û ev boriya xwarinê ye. Li vê derê daqurtek kareyekî dema ku xwarin jêr tê digire vê boriya hewaya boriya bihindanê digire û çi dike? Xwarinê dişîne ji boriya xwarinê re. Tamam? Me got lebata me yekemîn dev bû piştre daqurtek. Piştî daqurtekê ya sêyemîn çi ye? Boriya xwarinê. Boriya xwarinê derêjahiya yenekê ji 20 heya 25 santîmetre. Ew xwarina ku ji daqurtekê dişîne digihîne pê derê digihîne gedeya me. Karê yenekê xwarina ku ji daqurtekê tê digihîne gedeya me. Em ê werin ha lebata me ya çara gede ye. Bala xwe binê şagirdê hêja ev gedeya mirov e. Dema xwarin di boriya xwarinê de tê digihîje gedeya me. Di nava vê gedeya me de çi heye? Masûlke hene. Hin masûlke hene. Bi alîkariya va masûlkeyan tê tevdan û bi alîkariya avên gedeyî.
avên gedeyî jî alîkar dikin ku ev xwarina gotkeve gedeya me de dikeve rewşa çi de rewşa ron yanî nerind be gelekî nerind be. Paşê çi dibe ev xwarina gedeya me de dişîne ji çi re ji boriyê yan ji roviyên zirav re. Roviyên zirav bala xwedinê de ev gedeya me dema xwarin vir derbas dibe vir de bişîne ji roviyên zirav re. Tamam? Em ê werin naskin roviyên zirav jî vaye dirêjahiya wanekê dirêjahiya vê roviyê zirav ji 6 heya 8 metre ye. Di hundirê va roviyên zirav de çê dibe bûyera helandin û mehtin çê dibe. Vir de çê dibe bûyera helandin û mehtin çê dibe. Li vê derê tîmar û tiştên bi enerjî ji vê xwarin tiştên bi sûd dibe û dişîne dikîne xwînê û di nav laşê me belav dike. Diriya çi de? Diriya roviyên zirav de. Piştre ev xwarin ji roviyên zirav derdikeve ji ku re diçe? Ji roviyên stûr re diçe. Dirêjahiya roviyên stûr ev e. Roviyên stûr ev ê reş e. Dirêjahiya înekê metro yek bihnok pênc metre yani metrok û nîv e. Dirêjahiya înekê. Di vê derê de ew bermahiyên ku di bûyera helandinê de tê de kom dibe û çi jî çê dibe vir metina avê çê dibe. Metina avê çê dibe li vê derê ev tîmarahan stûr dibe. Yani av tê de namîne li vê derê. Paşê di roviya stûr de jî dikîje anûs. Anûs karê yenekê ku ev tîmarên ev tiştê ku nema pêwîst e ji laşê me re diriya wê re tê avêtî. Tamam? Şagirdên hêja li vê derê me nas kir her heftlebetên ku pergala me helandinê jê pêk tê. Niha wek ronîkirin ji me re ji we bêjim di devê mirov de yan de mirovê gihayî sî û di diraniyî heye û xwarin jî di gedeya me de ji yek heya 3 saetan dibîne. Niha me werin ji bo tendurustiya pergala helandinê hin xalan ji we binivîsim. Belê şagirdên hêja me got hin xal ne hene ji bo tendurustiya pergala me helandinê. Em ê ji we re 5 xal ez ê bêjim ji we re şîrove bikim. Xala me yekemîn xwarina birêk û pêk. Divê xwarina ku em bixwin birêk û pêk be. Ji bo ku çê? Ji bo pergala me helandinê tendurist bimîne û ti ziyan negîje pergala me helandinê. Ya duyemî şûştina destan beriya xwarinê. Dema ku xwarin çê bibe beriya ku em xwarinê bixwin divê em destê xwe bişon beriya ku em xwarinê bixwin. Sêyemîn başcûtina tîmarê beriya ku were daqurtandin. Em çi bikin başcûtinê em baş ev tîmara ew gepa xwarinê ku em bixwin em baş tam em wênekê bicûn beriya ku em wênekê daqurtîn. Tamam? Xala me çara şûştina fêkî û sebze beriya ku were xwarin. Dema ku em fêkî bixwin yan sebzeyekê bixwin gerek em baş em wê bişon beriya ku em wê bixwin. Ya pênca kêmkirina xwarina tûj û ya çê ya birûn. Xwarina ku gelek birûn be û ya tûj be gerek em kêm bikin ji bo tendurustiya pergala me helandinê. Kam werin em bi hev re pirsên xwe nirxandinê jî çareser bikin beriya em dawî bikin. Şagirdên hêja em werin rûpela sî û yek pirsên nirxandinê. Pirsa yekemî dibêje lebetên pergala helandinê yên li jêr li gorî sazûmaniya wê rêz bike. Ka ez ê niha bixwînim lê nerêzkerîne, nerêzkerî zê bixwînim gor nivîsandinê. Danîne gede, daqurtek, roviya zirav, dev, roviya stûr, lûleya xwarinê û anûs. Em ê werin me çawa wa rêz bikin? Destpêkê me got çi ye? Lebetaya yekem me got çi ye? Dev. Min ji we re gotibû lebetaya yekem dev. Mehat em ê serê dev çi deyînin? Yek. Ya di dua piştî dev çi ye? Daqurtek. Daqurtek li vê derê me deyîn di do serê. Piştî daqurtek ba me vir ji danîbû do. Ya sêyem boriya xwarinê. Boriya xwarinê em ê li ser vir dayîne lûleya xwarinê. Tamam? Vir boriya xwarinê me deyîn ew ya sêyem e. Ya çara gede. Gede me got ya çara ye. Ya pênca roviya zirav me li vir jî nivîsandiye û ya şîşa roviya stûr û ya dawî anûs. Vê derê ya hefta anûs e. Em werin niha pirsa duyên bêje erkên van lebetan li jêr çi ye? Dev, roviya zirav û gede. Dev me got erkeyê çi ye? Me got dev diriya ziman û diranan de xwarinê tev dide û bi alîkariya gilêzê şil dike û dişîne ji daqû tekere. Roviya zirav me got roviya zirav
هندري ودا تشيد به ميتين وحلاندن هندري ودا خوارنه تشتي بالسود تشتي بانرجي جيد به ودشينه جخوينره قداشيا ماغو قدا د اليكاريا ماسولكي انوي وافن قداي تشيد بالفيدرج مره او تيمارا قوم دخوند كبا روشكا رونده اب اركن وا اموان برساسيم بيجه جهه والا ببي واراس داغره يا لجم روفيج هاي والله دران هنا 28 سي يان سي ودو ماغو جوره سي ود دران جم روفي هاي هنا منات امي تشي مي هل بيجرن برسبا ياج سي ود دران هنا برماهين حلاندني دي والله ده كومد به چي ده كومد به يا قده ب روفيا زراب ج روفيا ستور ماغو برماهين حلاندني دي روفيا ستور ده تي كومكرن يا برسادين متنا تيمارا لكوبكتي داقورتك يان روفيا زراب يان چه بوريا خوانه روفيا زراب ده ماغو متنا خوانه چید به اما پرسا خو چارا پرسا چارا بجه چما پیوست خوارن باش وره جوتن بری کو وره داقورتان شما ام خوارن باش بجون بری کو ام داقورتين قالوا زين چما جبو کوچه جبو کو بهتر خوارن امه به پارچکرین یان پارچهیم چوچک به و به شلکرین جبر کو چخاد دف د خوارن بمینه بهتر گلیز هر سر به خوارنه و چبه جبو به حسانی درباس به گده یعنی به حسانی داقورته که ده و بوریا خوارنه ده بیا به گده پرسا پنجا جبو چی پیوسته لاشمه جبو چی پیوسته لاش به انرژی هه چما پیوسته لاشمه به انرژی هه بو کلاشمه بچالاکین ما یه روزانه جرابه و جبو کو پیش بکوه و مزن ببه و ساغلم ببینه بفي اوایم گهانه و داوی وانه اخو شاگرد هجا حیا وانه کادن بمین دخیر و خوشید